Berdevkê bi navê Wezareta Derve ya welatê Tirkiyê Hamî Aksoy eşkere kir ku hevpeymana niştimanî ya opozisyona Sûrî lîsta navên xwe ji bo komîta destûrî radestî şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dîmistûr a kirine. Aksoy di heman demê de dazanîn ku lîsta navan 5 kesî li xwe digire û hikûmeta Tirkiyê bi şêweyekî nivîskî piştevaniya xwe ji navê ku hatine pêşkêşkirin ji bo Dîmistûra daye diyar kirin. Li ser lîsta komîta destûrî ya ku ji aliyê opozisyona Sûrî ve hatiye pêşkêşkirin ji bo Dîmistûra, Nûnerê Encûmena Niştîmaniya Kurd lê Sûriyê di şanda danûstandkar ya hevpeymana niştîmanî ya opozisyona Sûrî de Hewas Egît ji Arkêrê eşkere kir. Ku ev demeke kar ji bo pêşkêşkirina lîsta navên komîta destûrî tê kirin li gorî biryara Encûmena Navdewletî 2254 û serbar kir ku hebûna Kurdan ango enekesê wê ji du aliyan ve duwê şandê de hebe. Enekesê ve ku endam di hevpeymana niştîmanî ya opozisyona Sûrî de her wiha Encûmena Niştîmaniya Kurd lê Sûriyê ve ku laşeke serbixwe wê bara wê di komîta durustkirina destûra paşeroja Sûriyê de hebe. Hewas Egît şirove dike û dibêje ku 10 koalisyon hene û enekesê yek ji wan e û wê bara wê ve ku koalisyon hebe di heman demê de dibêje ku desteya danûstandkara Sûrî ji 7 platforman pêk tê û li ser binemaya rêjeya her platformekî wê nûnerê wan di komîta durustkirina destûrê Sûrî yê paşerojê de hebe. Nisba tîfaqa navên amawa de yanî 10 îtilaf hene wê yek ekîd nav dihebe û wek encûma jî mikewin hebûna 7 mukewînata wê teqsîm bênise. Her yek gor hebûna xwe yî li hundirê heyeta fal. Tezanîn ku biryara durustkirina komîta destûrî Sûrî di danûstandinên sûd çî de bi garantiya her yek ji Rûsya û Îran û Tirkiyê hatiye standin.